Bi rastî em wek koordînasyona şoreşa Sûriyê di destpêkê de karê me di vê demê de bû. Em di sala 2011 de di vê demê de hatin damezrandin û mezin bûn û kar heta piştî rizgarkirinê jî berdewam kir. Piştî rizgarkirinê em cardin li hev civiyan û me hewl da ku bi qasî ku ji destê me tê vegotina şoreşê. Û destkeftiyên ku me di vê serdema çardehan 15 salan de bi dest xistane biparêzin. Îro em carekê din li hev kom dibin û hewl didin ku tiştekî layiqî vê dîrokê pêşkêş bikin ku tê de çirûska şoreşê dest pê kiribû. û hem jî Xwedayê alemê re ku Xwedê ev serkeftin da me da ku em îro li vir bi civin û hêzên ewlehiyê me diparêzin piştî ku em ji wan direviyan. û em bi yekdengî û bi dengekî bilind bêyî rûpoş û bêyî ku tirs me bêşîne dirûşmeyan dibêjin. Ev bûyer ne tenê ji bo herêmekê ye, ji ber ku li her herêmê çirûskek ji bajarê wê derket. Ev yek li Şam, Laziqiye, Ceble, Der'a, Hims, Hema, İdlib û li hemû herêman bû. Hewldan gihiştin hev û şoreşekê berfireh li seranserê welat belav bû û Xwedayê mezin bi serkeftinê em pîroz kirin. Pêwîst e em her sal van boneyan bibîr bînin da ku nifşê nû bizanibe ku ev serkeftina ku em gihîştinê bihayê wê zêdetirî milyonek şehîd bû. Ku bihayekî pir giran e divê em biparêzin. Îro me bîranîna yekemîn xwepêşandana ku ji Şamê derket ku di 15 Adarê de bû organîze kir. Îro ji bo bibîranîna vê xwepêşandana ku bi rastî xeremanî bû û ku di medyayê de di van demên dawî de mafê xwe negirtibû. Me xwest ku em wê bi vê bîranînê nemir bikin, ne ji bo piştazkirina herêmên taybet an navên taybet. Lêbelê ew nemirkirina vê qehremaniyê ye ku bi rastî di 15 Adarê de bû. Me li ser organîzekirina meşekê bi dirûşmeyan xebitî ku bi nimêja xiyabî bi dawî bibe, ev derdora me ye îşellah. Weke ku di şoreşê de dengê me hebû heta ku em bi ser ketin, îro em di vê rêyê de berdewamin. Ez îro hatim da ku hebûna xwe ispat bikim û di avakirina Sûriyeya nû ya modern a ku me xewnawê didît de Sûriyeya azadiyê. Sûriyeya ku hemû zarokên xwe dihewîne, rolê ku dengek me hebe. Gotina min ji dayîkên şehîdan û dayîkên girtiyan re ew e ku me xwîna şehîdan û girtiyan û yên ku di kampan de awar bûmek ji bîr nekiriye. Em vêya wan didomînin heta ku em Sûriyeya ku zarokên wan xewnawê didîtin ava bikin. Bi îsna Xwedê dê Sûriyeyeke nû ji bo hemûyan be.